Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Haşiyeya meqama duyemîn ya peyva sêzdehemîn ku ji mîzanên Rîsale-i Nûrê ye. Rojekê hin xortên xweşik û nestêle hatin ba min. Van xortan da ku xwe ji xetereyên ku ji aliyê jiyan, xortanî û daxwazên nefsê de tên xwe biparêzin, balkişandineke yanî îqazeke bi bandor, tesîrlî, ji min xwestin. Min jî wek çawa ji wan xortên ku berî niha hawara xwe guhandibûn Rîsale-i Nûrê gotibû got ku, Ew ciwaniya we teqez, muheqeq, wê here, wê xilas bibe. Eger hûn di daîreya meşrû de, daîreya ku Xwedê helal kiriye de nemînin, wê ew xortanî yanî ew ciwanî winda bibe, here, wê hem di dinyayê de, hem jî di gorê de, hem jî di axretê de ji lezet û xweşiya xwe gelek bêhtir bela û eleman bîne serê hewe. Eger hûn wê xurtaniya xwe di hemberî wê nimeta xurtaniyê de weke şukur bi terbiyeya Îslamê di namûs û taetê de bimezixînin, serf bikin, ew xurtanî wê mane her û her bimîne, wê bibe sedema yanî wesîleya bidestxistina xurtaniyeke cawîdan, ebedî. Lê heçîke jiyan e, eger îman nebe yan jî bi isyankirinê ew îman bandorê yanî bandorê neke, tesîrê neke, wê hingê jiyan diger zewq û lezeteke kurd bi hezarî carî ji wê zewq û lezetê bêhtir eleman, huznan, kederan dide. Lewra ji ber ku di mirovî de hiş û fikir heye, Mirov digel wê dema xwe ya hazir bi demên bihûrî û pêşerojê re jî fitreten eleqedar e. Lê heywan ne welê ne. Dibe ku ew mirov ji wan deman jî lezetê bistînin. Lê hizr û ramana heywên tune ye. Ji ber wê çendê ye ku xem û kesera dema bihûrî û tirs û qisaweta pêşerojê pêşerojê lezeta wê ya dema hazir nabe. Lê belê mirov eger ketibe rêya xerab û xefletê, bi rastî wê hingê xem û kesera dema bihûrî û qisaweta pêşerojê wê lezeta wê ya hindik jî tijî jon dike û xerab dike. Xasma, özellikle, ew lezet nemeşrû be, bi carekê di hukmê hingivê jehirkirî de ye. Nexwe dikare were gotin ku mirov ji aliyê lezeta jiyanê ve 100 dereceyan ji heywanan kêmtir e. Ya rast ew kesên ku ji rê ketine û di xefletê de ne, jiyana wan belkû heyîna wan, belkû alema wan ew roj e ku tê de ne. Hemû dema wan ya derbasbûyî û hemû alemên wan ji ber jirêderketina wan tune ye, mirî ye. Aqil ji ber eleqedariyê tarîtiyan dide. Lê belê heçîke pêşeroj e, ji ber bêbariya wî dîsa medûm e, yanî tune ye. Ew ji hevveqetînan daîmî yên jineyînê peyda dibin, ji ber hizirkirina wê her tim tarîtiyan dixe jiyana wî de. Eger îman ji jiyanê re bibe jiyan, yanî ji heyatê re bibe heyat, wê hingê hem demên derbasbûyî hem jî pêşeroj yanî gelecek wê bi nûra îmanê rohnî bibe, wê wicûdê peyda ke. Mîna dema huzir wê zewqên ulwî û manewî û nûrên wicûdê bide giyan û qelbê wî. Ravekirina vê rastiyê di rîcaya heftemîn ya Rîsaleya Extiyaran de ye, divê hûn lê binêrin. Vaya jiyan ev e, heyat ev e. Eger hûn zewq û lezeta jiyanê dixwazin, nexwe jiyana xwe bi îmanê jiyan kirin bikin. Bi kirina ferzan spehî bikin, ji tirsîna gunehan biparêzin. Lê belê heçikê heqîqeta mirinê ye, ew mirina ku her rojê, li her derê, her demê xwe nîşan dide. Wek çawa min ji xortên din re jî gotibû, ez bi temsîlekê beyan dikim. Wek mînak, örnek, li vir li ber çavê hewe sêpiyeke yanî sehpayeke îdamê hatiye danîn. Li nik wê jî daîreyeke piyangoyê lê belê îkramiyên gelek zêde dide heye. Teqez yanî muheqeq em her deh kesên ku li vir in dê bo wê derê werin vexwendin wê gozî me bikin. Ji ber ku çareyeke din a me tune ye dê gozî me bikin û ji ber ku dema vexwendinê, dawetê, gozîkirinê veşorî ye, gîzlî ye, serê her deqîqeyê em li ber in ku gozî me bikin û ji bo me yek ji van herduyan bibêjin. Yan wê bêjin, were bilêda xwe ya bidarvekirinê bigire û derkeve ser sêpiyê. Yan jî wê bêjin, bilêda îkramiyeke ku milyonan dide qezenckirin bo te derketiye, were bistîne. Ku em di benda wê de ne, ji nişka ve du zilam hatin ber derî. Yek ji wan jineke nîftazî ye, bedew e, spehî ye, xapînok e, alditicî ye. Di destê wê de helaweke ku li gorî xuya dike gelek şêrîn e, lê belê jehrkirî ye heye. Dixwaze bi me bide xwarin. Yê dî jî zilameke jidil û ne bi xopê ne û ne jî were xopandin e. Li pey wê got, Got, Min ji we re efsûnek yanî tilsimek aniye, eger hûn wê bixwînin û wê helowê nexwin, hûn ê ji wê sêpiyê rizgar bibin, azad bibin. Hûn ê bi vê tilsimê îkramiyeke weke wê neyî bistînin. Vaye hûn sêpiyê bi çavê xwe dibînin. Yên helo xorîn diçin wir û heta ku diçin wir jî ji ber jehra wê heloyê sanc dikeve zikê wan û yên bi lêda wê îkramêya mezin wergirtîn her çiqas naxweyên û qasî ku xuya dike ew jî diçin ser sêpiyê bes bi milyonan şahid ene û xeberê didin ku ewana nehatine dardekirin. Lê belê do ku bi awayekî rehet bilêda xwe bigirin, ew sêpî ji bo xwe kirine pêpelûk. Vaye ji şibakan, ji pencereyan binêrin, karmendên herî mezin, memûrên gelek mezin û ew kesayiyetên, şexsiyetên gewre yên bi vî karî re eleqedar in, bi dengekî bilind dikin hawar, dibêjin hey hê û xeberê didin ku vaye li ber çavê hewe ye û hûn bi çavê xwe jî dibinîn û wek rojê tu guman tê de nînin ku di nav wan kesên ku diçin ser sêpiyê de yên bilêda îkramiyê distînin ew kesên tilsimvan in. Vaye mîna vê tilsimê, ji ber ku zewqên sefahetkarane yên wê xortaniyê di nav daîreya nemeşrû de ku mîna hingivê bi jehr e û îmanê winda dike, ew îmana ku bilêda pêperûk û gencîneya, xezîneya heta heta ye, daîmî ye û bextewariya, seadeta, sermedî ye. Ji ber wê çendê dikeve musîbeta mirina ku di hukmê sêpiyê de ye. Her wiha dikeve musîbeta gorê ku deriyê tariyan e. Wek çawa dîtina wê li ber çavan e. Ji ber ku ecel veşarî ye, ferq û xurt û kolan nake her dem dibe ku celodê ecelî ji bo mirinê serê te were. Eger ew wan hewesên xwe yên nemeşrû yên mîna hingivê jehirkirî biterikîne, terk bike, wê demê dê îman û ferzan ku tilsimên Quranê ne bi dest bixe. Her wiha wê bilêda gencîne û seadeta ebedîye ya ji piyangoya muqedderata beşerî derketî bistîne. 124,000 pêxember aleyhimselam û bê hed û hesab welî û ehlê heqîqetê bi yek dengî vê xeberê didin û îşaretên wê jî nîşanî didin. Welhasil xortanî yanî ciwanî wê here. Eger di sefahetê de derbas bibe wê hem di dinyayê de hem jî di axretê de hezaran bela û eleman encam bide û xortê bi vî hawî piranî seba sûê îstîmar û îsrafê îsrafê nexweşînên gumreşî wan digirin û dikevin nexweşxaneyan, seba sergermiyê dikevin girtîgehan, zîndanan yan jî sefaletxaneyan, seba wê diltengiya ku ji xem û keserên manewî tên dikevin meyxaneyan. Eger hûn bixwazin vêya zanibin, herin ji nexweşxaneyan, ji girtîgehan, ji zîndanan û ji goristanan bipirsin. Helbet hûn ê ji lîsanê hal yê piraniya wan nexweşxaneyan, nalîn û eywaxên nexweşînên ku ji zêdegaviyên xortaniyê çêbûyî fehm bikin. Her wiha hûn ê ji girtîgehan jî xem û kederên xortên bextreş fehm bikin. Ew xortên ku bi piranî di xortaniya xwe de ji ber hereketên xwe yên bêpîvan, ölçüsüz, ya di daîreya nemeşrû de zileh xwarî. Û hûn ê zanibin ku ezabên zêde yên li goristanê û li alema berzexê bi dîtina ehlê keşf û qûbûlê û tesdîq û şehadeta hemû ehlê heqîqetê ku her tim ji yên diçin wê derê re derî tê vekirin û dadan jî encama sûê îstîmala xortaniyê ye. Hem ji mirovên kol û nexweşên ku pirtirînên mirovan ji wan pêk tên bipirsin, helbet wê pirên wan bi kul û keder hûlê bibêjin, Heywax! Me xortaniya xwe beredayî ya rast bi xisar wenda kir. Çimkî ew mirovê ku ji bo zewqa nemeşrû ya dehsaleke ciwaniyê Li vê dinyayê de gelek salên xwe bi kul û keder derbas ke, li berzexê de zerarê bibîne û li axretê jî belaya seqerê, dozexê, cehenemê bikişîne. Erê ew kesê hûrê her çiqas di wê rewşê de ye ku dilê mirov pê gelê bişewite, lê li gorî raza Er-Razi bi-zererî la yunzeru leh, Qet heq nake ku dilê mirov pê bişewite, çimkî ew kesê ku bi roza xwe, bi rizaya xwe çûbe zererê, dilê mirov pê naşewite û ne layiq e. Xwedê Teala me û hewe ji fitneya cazîbedar ya vî zemanê rizgar bike û biparêze. Amîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hekîm. Wa axiru de'wana enil hamdulillahi rabbil alemîn. El Fatiha.